Wekû me zanîn ku hewa wekû Rêveberiya Hunerê Muzîkê û taybet ji Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî Werz û Şilawan hewa biryar daye ku her 15 rojan li Duhokê konsêrtek bide kirin. Zanîn ev konsêrte çawa ew dê çawa dest pê ket? Ev e piştî ku me kombûnekî li hazirbûna Rêveberê Giştî yê Rewşenbîrî Hunerî Werz û Şilawan li gel tîpên hunerî yên parêzgeha Duhokê kirî bi taybet tîpên hunerê musîqê, Em wisa rê keftîn ku ji ev rûpê de dê hewl deyn ku her 15 rojan carekê konsêrtekê saz bikeyn. Hebûna hebûna van van konsêrta li bajarê Duhokê ji pêxe me tinde ye ku em pitir bişêyîn astê hunerê musîqê li deverê pêş bixîn. Her wisa wekî wekî berîkanekê di navbera grûpên hunerî de yê di musîqê de bête kirin û her wisa jî ku wekî xeml û rewşeka dî didete bajarê Duhokê. Lê ji ber ku Meha Remezanê nêzîk bû. Wisa serokên tîpên hunerê musîqê wisa wan pêşniyar kir gotî eger em piştî meha Remezanê vî karî dest pê bikeyn ev ca heyva 8 û 9 di ji derveyî ji derveyî hola bîtin di nav baxça de bîtin. Piştîngê me li ber e bo bo zivistanê jî ku di nav hola de ev kare bête encamdan. Ev tîp û hunerên ev ên ku milî li hewe destnîşan kirin dîsan jî wekû stranbêj destpêkê dê kî bin û dê li kîrê dest pê ket? Hosa hosa hatiye pêşbînîkirin ku dê ev stranbêjên pişik pişikdariyê dikin dê hilbijartina wan ji layê tîpa tîpa ve bîtin û çunku karekî berdewam e ez piştrast im dê bar gehîte hemî stranbêja ku hemî stranbêj dê pişikdariyê di van ko konsêrta de kin. Hosa jî me pêşbînî kiriye ku tîpa Duhokê ya êkê bît, paşî tîpa Behdînan, paşî tîpa Serdem, paşî tîpa Dilman û paşî tîp tîpeka filiklorî jî me heye ew jî bêtin çend stranbêjekê di filiklorî pişikdariyê tê de biketin. Paşî yên yên dewroberî Duhokê mîna Amêdî, Şêxan, Akrê, Zaxo, Sêmêl ku ew e jî herekê li cihê xwe van konsêrta saz bike. Raya min ya şexsî nabît her stranbêjek beşdarî van konserta bît yan her azifek. Raya min ew e em kesêd baş wê şareza bînîn ku da bişîn diristayî xizmeta strana kurdî bikîn. Heta kengî heta kengî guhê me li stranê biyanî bît û karê devereka dî yanî wekî şêm bêjim. Ez hez dikim grûpêd baş stranbêjêd baş bizanin kîşke stranbêj ewî bînin konserta bi xelkê Duhokê biket bo xelkê Kurdistana delal biket. Ev kareyê konserta nebîte kuntaka hevalîniyê û em bes se direwelê ku du bikeyn sera hevalê xwe yan eve hevalê min e ez dê vî beme konsertê yan eve bi gêr min têt ne em hez dikem sehkeynê ka kî dê xizmeta strana kurdî ket kî dê şêt vî karî bi diristayî encam bidet ku xelkê me hejê biket bêne pêş konserta heta kengî em bêjîn xelk nayête pêş konserta ne xelk yê amade ye xelk dêyête pêş konserta bes em heker xwe baş amade keyn û grûpêd baş û stranbêjê dirist yê ku fe'len wekî dibêjin ismil fen yanî stranbêj bît ev e. Em ez hez dikim reya min ya şexsî stranbêjê wisa beşdar bin. Lê hebûna konserta gelek tiştê dî bi xwe ve digirît. Lazim ewilen li destpêkê em muhendise muhendis sewdayekê gelekê baş bînîn. Yanî heta vê gavê me problema heyt di mesaîlê dengî de û muzîkê. Ez hez dikim grûpekê baş, stranbêjê baş û ez hez dikim Rêveberiya Rewşenbîrî ez destxweşiyê lê dikem bo vî karî gelek karekê pîroz e. Bes ez hez dikem hizra xwe bikin ka çawa dê vî karî encam dem ciwanî da em feşelê di vî karî de neênîn da em necahetê di vî karî de bînin û di hebûna konsêrta de. Daxwaza min ji Rêveberiya Rewşenbîrî ew e ez dubare jî dupat dikem vê axiftinê heger ez di xizmeta Strana kurdî da nebim bila min jî neben. Bi ez dixwazim hunermend da biben. Çi ji muzîkjena çi ji dengbêja ez dixwazim wan kesa biben yê bişên xizmeta strana kurdî bikem û rêz û silav min yê bo hemî tevaşevana heyn û rêz û silav min bo Wezareta Rewşenbîrî heyn û ez piştevan im digel vî karî hebûna konsêrta gelek tiştekê baş e bes divêt em dirist şûlkeyn. Rastî ez gelek kêfxweş im dema van biryara din. Ez bi hêvî me heger yanî ev konserta ne jî bi rengekî dirust, rengekî baş ger pê bê kirin em ê gelekî kêfxweş bin bêguman. Û bi hêvî me jî heger konsert çêbûn hemû hunermendê Kurdistanê Tev dim wek dibêjî muşareke bin, pêşdar bin di van konserta de em ê gelekî kêfxweş bin. Hem ji nehya tewasila cumhur bi hunermend re gelekî baş ev konserta na yanî hunermend bêtir hîn dibe, bêtir cumhurê xwe dibîne, bêtir ew tewasila wan çêdibin. Gelekî baş ji bo hunermend, ji bo cumhur û ji bo bajarê Duhokê taybet wek min dî neşatê wan ji van aliya gelekî kêm bûn berî ana. Min hez dikir min gelek cara biryara xwe dijî min digot di gotinê xwe de ke ev tiştana bêhtir bibin neşat wek dibêjî ji neşatatê seqafî yê festîvalat ew konsert ji bo hunermenda bi rastî tiştekî gelekî baş e. Û dûvre jî seqafetek navbêna hunermenda taybet xwe çêdibe. Wextê ku hunermend tev muşareka konserta dikin hevdû dibînin, nerînê xwe didin. Rastî ev konsertê ku berî ana me gelek konserta hazir bûn li bajarê Duhokê û li hawirdora wê bi rastî kêmanî gelek hebûn. Yanî mistewa şanogeriya wan negiyayê heya wê dereca tu bêjî tu xwe tê bibînî li ser bibînî wek hunermend tu wilo derkeve bi qewet û bi bawerî û bi yanî bi rastî gelek kêmanî hebûn. Û ez bi hêvî me ev kêmanî neyên berdewam kirin. Yanî em jî tiştekî cuda ji bo xwe çêbikin û hunermendê bi nav û deng hebin, hunermendin hene bîngeh ji xwe re ava kirine. Ana cîlê ana hemî jî medresê wan hunermenda wek dibêje hîn berdewam in. Wan kesa jî bînin ser mesrehê û wana bêhtir bînin. Xuyanîkirin li ber cumhur û bêhtir wan nas. Dîtina te li hola bêne kirin gelek baş e yan li parka û cihên taybet? Bi rastî ne park ew bi xwe hedîqe ne yanî alem cêlê rûdinê ne ew bi xwe li meleba baş e. Cê tupxana cêgê xelk karibe lê rûnê reheta xwe lê bisînin. Dema ku cumhurek bê li ber şongiriya te û heger ne mirteh be ew nefsiyen yanî Li beramberî wê şanogerî bi rastî reheta xwe nasîn wê pir aciz bibe. Berî ana me gelek cara dîtî em xwe hazir dibûn li ber mesreha cî tune bû tu lê rûnê cî tune bû tu lê reheta xwe bistîne fewda hebû gelekî zehme hebû. Bi rastî nerînên din yanî dihatin gotin nexweş bû gelekî. Em bi hêvî ne cîn bêhtir çêtir be cêgo cimhor bêhtir karibe reheta xwe lê bistîne. Û bêtir karibe şanogiriyê bibînî yanî. Cihê heve destnîşan kirî tenê di Parka Azadî bîtin yan jî di hindek cihên dî jî hebin yên taybet ku bişên konsêrta lê bigêrin. Carê wek destpêk di li Panorama Azadî êne sazkirin wek destpêk. Piştîngî di hewl deyn eger cihên baxçên di jî ev hindek baxçeyê teyn bazirganî ne ew jî derfetê bidene me di hewl deyn waran jî keyn û her wisa hindek grûpê di jî teyn em em ji vêrê daxwazê ji wan jî dikeyn ku ew şên bên Di van cûre konserta da da konserta pişikdariyê bikin çunku ne bi tenê dê bo tîpên hunerê muzîkê sere bi rêveberiya me ve bîtin. Hindek grûpê diyê tên şeş heft kesekên ji derveyî rêveberiyê ne, em piştevaniyê dê li wan jî keyn. Serayê vê hemiyê jî ku ev pêngava pîroz hewa havetî. Hewa weş layê teknîkê ve çi çi plan dane hewa çi projeyê baş berdest e? Helbet me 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 rêveberiya Telarya heye ya hola ye. Ku wana stêcekê diristî hey, sehneka dirist e ku dê ew wî karî rabin. Her wisa ji layê ronahiyê ve jî grûpek heye yê ronahiyê em dê hewl deyn ku ew grûpê ronahiyê bêtin bo me stêcî dirist ketin. Û ji layê dengî ve jî me grûpekê hey ku karê wan deng e û amîrên dengî jî me yê heyn lê eger em pêdivî bûn hindekê dî jî amade bikeyn dê wan jî amade keyn. Panaya xwe dê ji hemî aliyan ve dê hewl deyn ku hêdî hêdî eger kêmatî tê de hebin jî Hêdî hêdî berefindê ve biçîn ku kêmatiya nehêlîn û pitir astekê baştir yê musîqê û layê teknîkî ve jî em pêşkêş bikin. Dîrij ket û rêveberê hunerê muzîkê li Duhokê. Ev pêngava çenda pîroz e û xelk dê çawa pêşwaziyê li vî projeyê ket? Rastî em ji çarçovê rêveberiyê dernakevîn. Heger em hunermend ban jî em her melbere ku em pêşniyarê wisa deyne cihên peywendîdar Xoşhalane ve ku ev e pêşniyarê ya min bi tenê nebûye ya rêveberê giştî bûye ya ya çend hunermendeka bûye ku em hewl bideyn bajêrê Duhokê ji vî alî ve dirist bikeyn û melbere jî bo 21ê ku roja roja muzîk ji bo hemiya em hewl bideyn karekî wisa li Panorama Azadî dîsa encam bideyne ve û em hewl bideyn ku wexta em bêjin roja muzîk ji bo hemiya hemî roj bibine muzîk ji bo hemiya ku em hewl bideyn musîq musîqe bi rastî jî ku Hesta mirovî û piştlayê yanî genç di pinde kar dîvê te girêdan. Meseleka deronî, xwe meseleka deronî jî kar dikirineka pozitîf li deronê mirovî dikete ve. Bajêr xemleka dî û rewşeka dî te tê pitir pitir berefin dibe şaristaniyet tê de tê de diyarkirin. Ez li gel vê pêngavê me. Ez ne rêveber jî bam ez da her li gel vê pêngavê bim û da piştevan bim. Dîsa her tu wekû rêveberek, hunermend taybet hunermendên stranbêj çawa razîbûna xwe diyar kiriye tanûke? Hemiya hemiya amadebûna xwe diyar kiriye. Bara pitira wan ew ê ew ê me li gel axiftî û me dîtîn û me ew evî babetî dizanin. Hemî li gel vî babetî ne û hemî piştevanê di vî babetî ne û ez piştrast im jî dê tiştekî gelekî baş ê te encam da li bajarê Dihokê.